Belê temaşevanên hêja li ser vê xwepêşandanê ya got 16 vê mehê de wê bê birêvebirin diçin yekser Elmanya mêvanê min jî li ser hêla telîfonê Hacî Hemze endamê Komîteya Birêvebir ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji Elmanyayê li gel min e Kak Hacî dem baş. Dem baş serçava. Belê Kak Hacî vê carê ev xwepêşandan wê ji bo çi be? Gelo berdewambûn e ji ya xwepêşandana ENKS'ê ya yekem re? Bi rastî ev pêşandan ji bo piştî ku gelek muhawelatê me yê ku bi PYD'ê re hate kirin ji bo ku ev karê wê yê siyasî li Rojavayê Kurdistan dibe bi rastî me dî ga ne xidmeteke ji bo mafê gelê me. Ji ber wilo me gelek ew kirin lê bi rastî neçû serî me nikarîbû bi wan re em karekî hevbeş bikin ku em karibin xidmetekê ji vê kurdayetiyê re bikin, ji bo qediya xwe bikin. Ji ber wilo em gihane armancekê ku em em hedekî ji vê mesailê û PYD'ê dikê ew ji yek ji wana kê mesela ku ke hevalê Encûmana Niştimanî Kurdî li Sûriya digirin wa dixine hepsê de û ber wa dikevin heta ku miletê me fêr bê, miletê me ew ya dikarê bêje serê 90% ji miletê me penaber bû yê got yê got Tirkî ve derket, yê Kurdistana Başûr ve derket, yê got Ewropa ve derket û me ev qat tişt me gelekî ew kir lê mixabin neçû serî. Ji ber wilo jî bi rastî me got em ê karekî nû bikin. Em me me îmanek kamil aniye ku em karibin karekî xwe li Ewropa bikin, ji derve bikin û ji hundir vekin ke Encûmana Niştimanî Kurdî bi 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 gavne baştir, qewîntir. Yanî heta îro me gelekî hevalên PYD'ê me karîbû em wanakê bihemilên, em bêjin me got her birayê me ne, her çiqa heke rêne şaş bê, nuqtene şaş bin jî her lê birayê me dimênin. Lê bi rastî giha hedekî ku ev ji karê ku têne kirin ji qîbelê PYD'ê ve ew jî xidmeteke ji nîzama Sûrî ve ji her çar anzîmê ku Kurdistan Yanî kak Hacî Meseca ku ENKS'ê dixwaze bi van xwepêşandanan bigihîne PYD'ê çi ye? Gelo hûn dibêjin nema nîqaş bi we re dibe êdî em ê li dijî we re bin yan jî çi? Hûn çi dixwazin bêjin? Wel em em dixwazin peyama xwe bigihênine PYD'ê yê ewilkî PYD'ê em bê ji wan re dibêjin in û ev karê ku hûn dikin ev em nema karin ji we qebûl bikin. Em nema karin ke Kurd ke miletê Kurd em bang em bangdana xwe dina miletê Kurd jî û partişxwe partiyê me yê Encûmana Niştimanê Kurdî di wê behweriyê de ne ku em nema karin tiştê ku PYD'ê dike em qebûl bikin. Em ê ji niha û pê de em ê bi xwe heta tiştê ji me were lê em wî tayê jî em wî tayê jî qut nakin li qebîna xwe û PYD'ê de. Ez hem em bêjine gava kîjan roja ku îro de îro ku PYD'ê xwe bide ber ber ku ew îtîfaqiyatê me yê ku çêbûn îtîfaqiya Hewlêrê Hewlêr yek yan Hewlêr dido û heta ya îtîfaqiya Dihokê di neqebîna Encûmana Niştimanî Kurdî de û Tevdem de gava ew îltîzamê pê bikin ew karibin wa wa biryar û encamê ku di va îtîfaqiya de hatiye ku ew xwe bidine ber em her amade ne ji ber ne her em ê rojekê li hevdû vegerin her rojekê divê em hemû cik sazên Kurdî divê karekî hevbeş em karibin bamberî dijminê xwe rabin. Wekî dî her em zeîf dibin. Lê lê bi rastî jî ji ber ku PYD ji ber ku PYD ew meşrûê wê hey ew ne ji bo xidmetekê dikê ew meşrûekî wê heye lê bes me nas kiriye. Ez bêjim me nas Baş Kak Hacî ev xwepêşandanên we ev wê ya duyem bê ya ku wê bê lidarxistin. Ez nizanim yanî wê çi bandora wê, wê çi fişara wê, wê çi zexta wê hebe li ser kiryarên PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê. Yanî eger xwepêşandan, encûmen li Rojavayê Kurdistanê rêk bixe wê ne baştir be, wê ne bi bandortir be. Belê ew jî nuqteke. Em tevî li vê de ke Ewropa em ê gelek muzekerata jî em ê gelek nivîsandinê hildine berlemanê Ewropî em ê bêjin wîzareta daxilî ya ev mantiqa rojavayî Elmanya Nordrhein-Westfalen û wekî dî jî ji hundir ve wê baştir bê lê lê. Em em daimen em dibê em naxwazin ku îro weke dibê em bibê şerekî birakujî nav xwe de çê bikin. Ev nuqta me ya reîsî ye ji ber ji encamê dijminê miletê Kurd her ev xwestine û di rêya bi rastî hevalên PYD'ê re wa her xwestiye ku şerê birakujî çê bibê ji ber ev tetfîşatê ku têne kirin û her ev kesê hevalên me yê ku têne hebs wa dixine hebsa de û ev mulaheqa wa nakê dikin û va Xortê me yê 13 û 14 salî wa nake dibin bi şiklekî mecbûrî wa dibin ji bo ku wa bibin dora Reqayê wa nake û Til Hemîsê û Til Temrê wa nake. Ev nake hemû çik em dibînin inu tiştekî şaş e lê em naxwazin ku şerê birakujî çêbibê. Belê. Lê Baş wê wextek kak werê Hacî. em em yanî miletê Belê. me nema qebûl dike em Belê. tevde jî nema karin em nika em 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 gihaye hedekî em nema tê Belê. qurtandin mesela Belê. karê ku Kak Hacî, belge, document, ew destê we de hene ku hûn pêşkêşî van aliyên got behsê dike ê navdewletî yên li dijî kiryarên PYD'ê. Ew belge di destê we de hene yan jî hûn ê tenê xwepêşandanan bikin? Na ew tişt destê me de hene yanî ew wesaqê ku ino niha heval ev ser girtîna yê ku hevalê me digirin û yê ku wa dixine hepsa de û yê ku ev tişt yanî yê ku ev tişt hene ew hemû tiştî jî gava ku xwestin ji ber gelek hevalê me yê ku têne windakirin têne wa digirin wa dixine hepsê de û têne windakirin ev hemû çik ev hemû çik wesaiq in hemû isbatat in em karin biqedimênin gava ku ji dewletê Ewropî re û ji çi kesê ku yê mafê mirovan Heta niha we pêşkêşî hin aliyan kiriye aliyên navdewletî li Elmanyayê wek şaxê encûmenê li Elmanyayê. Me beriya niha me gelek yanî beriya niha me gelek kiriye, me gelek muzekerat jî dane wan nakê û em em bi wan re jî rûniştine çi berlemaniyê Elmanî jî me gelek tişt hene yê ku tiştê ku tê kirin û ew heta ser mistewa berlemanê Ewropî sûret dene çawa PYD'ê li Kurdistana Rojavayê Kurdistan tiştê ku tê tê dikê. Û em dibêjin ne ji bo xizmeta mafê miletê Kurd e, em hemû tişt gihandiye wa û her tiştî tê gihiştine û zanin ku bê çi dibê. Yanî ev tiştê ku heyî beriya niha jî me gihandiye wa lê bi rastî niha û pê de me xwest ku tiştekî xurtî yanî bi hinekî bi hêzek bêhtir baştir û bi biryareke bêhtir baştir em teva. Belê kaka Hacî bo lidarxistina vê xwepêşandanê We daxwaz ji kê re şandiye ku beşdar bibin tê de? Me tevî ew weke bêje beşdar wê partiyê encûmanê miletê partiyê heyê derveyî encûmanê dawa weke dibêje em weke tê gotin am e ji her kesî re ye wekî dî kesê siyasî kesê rewşenbîr kesê her kesê yanî wê amade bê û bi şiklekî xwertî ne weke beriya niha ji ber Me heta me gelek partiyê xwe gotine divê her yekê encûmanê yanî her yekê hevalên wan tev de hazir bibin û bi hêzek bêhtir xurt û qewîntir ku karibin em karibin vê gava hanakê pêş de bavêjin wê gelek hazir bin belê. Belê. Belê gelek spas kak Hacî Hemze endamê Komîteya Birêvebir ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji Elmanyayê til gel me bûy.